Doktor? Eger hîcab nebe bala. Yanî hez nakim yanî em babetê hîcab vekin ez dikim ser ew mewzûa me axivîn. Me behsî hîcab tefsîrî xwe hîşmet e. Çi rengek û şiklek û dîkorekî taybet bo mesaîlê hîcab nîne. Eger jin, afretek, bi rengekî muhteşem ji mala xwe derket, ew cehd cehda Xwedê ye, bo piyawe jî, bo afrete jî. Min Qisekî zêde li ser qiseyê Mela Casim nîne ku ez bêjim yanî. Welakin min eger bikim min terceme dikim. Ji bo xatirê meselê me ku kurmancî karibin eger ew qise bikim. Bi îtîbar ew babet babetekî lakin nuqtê yekem gerek ferqekî di nav cemaetê de çêbibê ema behsê têkilî dikin ema ne behsî xilwet dikin. Xulwet meselekî muttefeqa di cem fuqehaa heram e. Xulwet jî ew e ku jin û mêrek, piyawek û afretek li şûnekî girtî bin kes wana nebîne bi tenê danîşin. Ew e cihê îttîfaqê ye, heram e, nabê, ti fitwe jî tê de nînin. Hedîsê Pêxember eleyhî selatû weselam tê de wadih in. Helbete eger helalî yek nebin. Bêguman. Ne ne eger min behsa êsta eger helalî hebin îşê me nîne û ne îşê fitwa ye û ne îşê ey meseleyekî dî ye. Me behsa kesekî xerîb dikin. Du kesî xerîb. Hedîsê Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, La yexlû reculun bimre'etin illa me'a zî mehrem. Nabê piyawek zilamek li gel jinekê li gel afretekê danîşê li cihekî girtî bi tenê illa go kesekî xudan mehrem li gel wa bê. Hedîsekî dî Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Ma xela reculun bimre'etin illa kane şeytanu thalithehuma. Piyawek nîne, zilamek nîne li gel jinekê li gel afretekê xilwet dikê, xilwet jî ji bo wazih bê, piyawek û afretek li şûnekê bi tenê bin dûrî çavêk xelk. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Şeytan siyem bi gel wa ye. Fe dêmek eme behsa xilwet nakin. Eme behsa têkiliyekî giştî dikin di nabeyna jin û mêr de, di jiyana normal de, di bazar de, di mekteb de, di xwaringehekê de, di mizgewt de, di Ke'beyî Muşerref wekî gote anî ziman. Wextê ku me behsa van nuqta bikin, Yekem di qewlê fuqeha hene. Qewlê yekem qewlê mezhebê Hembelî ye. Qebûlî nake bi çi corî. Ew têkilî heram e îlle ji bo zerûret. Wedderûretu qaîda wan e wa dibêje, Wedderûretu tuqedderu biqederiha. Bo zerûret tenê ew jin û piyaw karin têkilî bikin û ew zerûret jî li gorî zerûretê ye. Eger zerûretîkî nebe nabe. Ewa qewlê mezhebê Henbelî ye. Qewlê duwem qewlê mezhebê Malikî ye, Şafiî ye, Henefî ye. Ewa dibêjin wek ku Seydayê Mela Casim anî ziman meselekî Normal e, meselekî î'tiyadî ye. Madem ev jina musulman bi rengekî muhteşim e, yanî ew zîneta ku Xwedê Teala emir kiriye ku bê veşartin, xîlafî we heye ka ew zînet çi ye? Mezhebê Şafiî dibêje wech û dest e, mezhebê Henefî dibêje pê jî li gel e, Ebû Yûsif dibêje heta zindî ye, ew xîlafey heye. Bes eger jin û piyaw jinekî muhteşim darkevê bazar, herê mekteb, herê mizgewt, Herê Ke'be, bê ez axiftina xwe ji bîr nekim, mezhebê Henbelî heta li Ke'be jî nabê. Ah, bo xatirê emanetî ilmî ew bo te balkêş newê yanî di mêjiyê te de ew na neçê û newê. Mezhebê Henbelî wextê ku dibêjê nabê, nabê heta li Ke'beyê muşerref. Bes Henefiyê ya Şafiî ji li Meke rê ye. Li Meke, mezhebê Henefî, mezhebê Şafiî, mezhebê Malikî ew izin didin madem îhtîşamî heye. We delîlê wa jî ew e ku di mizgewtê Pêxember de eleyhî selatû weselam jin û piyaw, mêr, afret û piyaw bi hev re li mêj dikirin li yek cih. Ne meqsedî bi hev re wela jin û piyawek direk hev de. Heta hedîsê Pêxember eleyhî selatû weselam heye di babetekî de wextê ku me behsa cil û berka kir Seydayê Mela Casim bo me anî ziman ku ser zemanî Pêxember eleyhî selatû weselam ereba Terpî, serawî li xwe nedikirin. Hûn dibê çi bi diyalektê we me dibêjin terpî nizanim. A. Şewal yanî beynî şewaleke. Bele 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 bele. Fe. Bo ew meselê ku bi îtîbar ewretê wa tê xuyakirin, Pêxember eleyhî selatû weselam bersivî daye gotiye, Baştirîn sefê piyaw sefê yekem e we baştirîn sefê afret e sefê talî ye. Ew bo meselê ku ew cil û berkî wa mesele nebin. Di heman wext de jinekî musulman heye sehabiya Pêxember eleyhî selatû weselam hedîtha sehîh de dibêje min sûretî Qaf ji devê Pêxember eleyhî selatû weselam ejber kiriye. Dêmek di nav mizgeft de. Na na dêmek li mizgeft û li gel nav cemaetî de bû dibê min sûretî Qaf ji devê Pêxember eleyhî selatû weselam ejber kiriye. Ayetê Qur'ana pîroz demê ku behsa mesaîlê deyn û madeyn dike dibêje gerek hûn şahid bênin. Fewextê ku ayeta Qur'ana pîroz dibêje gerek du piyaw bibine şahid li ser peymanekê li ser wethîqekê min pere date gerek du şahid hebin. Du piyaw. Bê fe în lem yekûna reculeynî fe reculun we imreetan eger du piyaw nebin piyawek û du jin. Ê ew du jin wê çawa ên şehdebûnê bidin wextê ku newne civat û têkilî nekin? Yanî made ayetî Qur'ana pîroz dibêje yanî du afret wê çawa ên şehdebûnê li bazarê we bikin eger newin û têkilî nekin? Hedîsê Pêxember eleyhî selatû weselam çawa Îmamê Buxarî rîwayet kiriye, çûwe em me bêjin selamekî li sehabîkî xwe kiriye, ew sehabî zewacî kiriye. Pîreka wî hê bûk e, yanî hê şevî yekem e, hatiye xizmetî Pêxember eleyhî selatû weselam û eshabî wî nakiriye û me zi kam bêjin ew kat de çi bû, avek bû, çend xorme bûn, çend qesb bûn, bo wa xizmet kiriye. Di heman wext de Îmamê Buxarî eleyhî Xwedê Teala jê razî bê, yanî hedîsekî dî jî îşaret dike, behsa Ummu Derda dike. Sehabiyek ji sehabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam dibê diçû îyada mirovekî yanî seredana mirovekî nexweş dikir di mizgewt de yanî dihate mizgewt û îyada û. Baş e doktor ew şte bo nema yanî bo êsta ew şte nabînîn yanî eger bişî bînîn be têkelî nîye yanî êsta bo nimune mangê remezan e. Nazanim yanî kulturê me kurda Yanî li gorî li bîra me ye, li gorî me ne, yanî em ne zor qedîm in, yanî wek ku Doktor Xanî carna hen yanî sohbet dike dibihê min minal im, min jê minaltir im yanî. Yanî bes li bîrê me ye. Yanî dayikê me û me didîtin yanî jin û afret me didîtin tê yanî bi hişmet û bi cilê kurdî we selamî dikirin û dihatin wextê ku însanek mêvan dihat xizmetî wa dikirin. Ewey ke ey bînim êsa bi rastî li mizgewtekanî Başûr yanî ew ژنانەی کە ئەچن بۆ مزگەوت یەعنی ئەڵێی ئەچن بۆ. حەدیثی پێخەمبەر علیە الصلوە و السلام. بە شاراوەیی و لە پڕ خۆیان ئەکەن بە حەدیثی پێخەمبەر علیە الصلوە و السلام دبێژێ لا تمنعوا اماء اللە مساجد اللە نەبنە سەبەبێ گۆ ون مەنع بکن وان ئافرەت گۆ کۆلەین خودێنە بەندێ خودێنە گۆ ون مەنعا واژ مالا خودێ تەعالا بکن. ئێمە لە مزگەوتەکان ژنانیان بە جۆرێ جیا کردۆتەوە کە کارەبا بڕا ژن ڕەبتی بە ئێمەوە نامێنێ. یعنی بەڕاستی ئەمە دەق دەق مخالفەی دەقی پێغەمبەر صلی الله علیه و خوای لەسەر بێ کاتێ ژنەکان حتا پەردەیان نەخسۆتە بین پەردەیەک خۆ زۆر ئاسان بووە پەردە پەردەیەک دانن لە بین باسی سەردەمی سەردەمی پێغەمبەر صلی الله علیه و خوای لەسەر بێ لە ناو مزگەوتەکە نوێژیان کردووە. یعنی تۆ هاوڕای ئەو شتە نیت کە ئێستا ئەگوزەرێ؟ بە هیچ جۆرێ ئەمە وەنیە مەسەلەن جاری وایە مەسەلەن من ئێستا من خۆی بەلای مزگەوتەکانە ئەڕۆی سەیرەکەی ژنان بە شاراوەی خۆیانەکەن بە ژێر زەمینێکە لە قاتی سەرەوەیە. کاک دۆرن یانی من حەز دکم یەک نوقتە بێژم ڕاستی نە وەزیفێ مەیە مە بێژنە خەلکێ تێکل بکن یا تێکل نەکن باش. ئەوە هلبژارتنی خەلکە و ڕاستە. ئێمە وەزیفێ مەیە گو ئەم ژ ئالیێ فیقهی ڤەش خەلکێرە بێژن ئەو ڕێ هەیە و ئەو ڕێ هەیە و ئەو ئازادە دڕیا گو مە دبێژن من حەدیثەکی غەریب بۆ تە دبێژم. باش. ئیمامێ بوخاری ریوایەت دکێ دبێ ژن و زلام، پیاو و ئافرەت li ser dema Pêxember eleyhi selatu weselam bi hev re destmêj digirtin. Ji bo xatirê tu di mêjiyê xwe de jî bi kar bênê, wextê ku piyaw û afret bi hev re destmêj digirin, yek ji erkanê destmêjê gerek afret destê xwe hildê heta vê derê û destmêj bigirê. Rast e. Hedîsekî dî pêyekewe jê zêdetir hedîsekî dî dibê destê me jî lev diket. Hedîsê go Ebû Dawûd yanî hedîsê yekem Îmamê Buxarî rîwayet kiriye. Hedîs Îmamê Buxarî alê beyek destmêj bigirin. Dibêjê ne dibêjê jin û piyaw di ser zemanê Pêxember eleyhî selatû weselam bi hev re destmêj digirin. Baş. Ebû Dawûd di rîwayeta wî de dibê bi hev re destmêj digirtin ji yek aman, ji yek firaq, fî îna'in wahidin cemî'a. Ji bo xatirê di mêjiyê yekî de tefsîrekî lê nexê, a temam bi hev re destmêj digirtin bes her yekî aile, na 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 dibêje ji yek aman, ji yek firaq bi hev re. O êdî aîdê te ye. ئایدی تۆیە. جا من مەبەستم ئەوە بابەتێکە مەبەستمان لە چییە؟ ئیسە مەسەلەن بۆ نموونە کاتێک کە مزگەوت دروست ئەکرێ وەزارەتی ئەوقاف ئەتوانێت شوێنی ژنان جیا بکاتەوە خۆی جیاکردنەوە هەنێک فایدەی باشی تایە بە تایبەتی بەهۆی قەرەباڵغ بوونێکی زۆر زۆر ئەتوانێت ژنی شوێنی ژن جیا بکرێتەوە بەڵام مەسەلەن بۆ نمونە نیو دیوارێک لە بەینا بکرێ بۆی دەنگی پیاوەکان بگێتە ژنەکان بۆیە ناگەیان لە یەکتری بێ بەڵام ئیسە ئێمە بۆ نمونە مزگەوتەکەی خۆم باسەکەم مزگەوتی خۆم ئیزافەکەی نەوە کاتی خۆی جارێ نووسیم لە مزگەوتەکەی مە یەک دنیا خەڵکیان و مزگەوتی تۆ بۆ خەڵک دروست کرد و مزگەوت ماڵی خوایە و تم بابە گیانە من ڕەوژین ڕەوزەکەی موسلم و ێژین مەکتەبەکەی سەنا و مناڵەکانی من خۆ هین موڵکی ئەو نییە یعنی ئەوی تایە ئەی بەهەرحاڵ مەبەستم ئەوەیە- ڕاستە ئێستا دەڵێم مەکتەبەکەی باران آه، مثلا. بەڵێ بەڵێ سە من خۆمان لە ماڵێ ژنەوە مەکتەبەکەی نالیە وە مەکتەبەکەی نەدایە مەسەلەن ئەمە بەهەرحاڵ ئەو مزگەوتەی کە من تیا ئیمام و خەتیبم بەشی ژنانمان لە بەشی خوارەوەیە قفڵە 100% لەگەڵ ئێمە کارەبا بڕیا یەک نوقتە پەیوەندیان بە ئێمەوە نییە ئەمە ئیشکالێکی زۆر زۆر گەورەیە بەڕاستی یعنی ئیسا چەند جار بووە کارەبا بڕاوە ڕێک ژنەکان نوێژیان لێم بڕە دوای پێنج دوای دوو دەقات تۆ ئێمە لە شوێنێکاوەنەوان نازان چی بکەن یعنی ئەمە بەڕاستی ئەتوانرێ ئەم بابەتە بە شێوەیەکی هەندەسی ڕێک بخرێ شوێنی ژنان جیا بکرێتەوە کاتێک کارەبا گەر لە هۆڵێکی ئاوا بێ بڵین تەشبیان نەبێمە هۆڵی هۆڵی نوێژکردنەکەی یعنی قەیچەکە با ئەم ئەم لایە سەفی پیاوان بێ ئەو لاش ئەم لایەش سەفی ژنان بێ شتێک لە بەینا بێ یا یا شتێک لە بەینا بێ من حەزەکەمەوە بزانم لە سەردەمی پیامبەر صلی الله علیه و سلم هیچ لە بەینا نەبووە هیچ لە بەینا نەبووە ئەوە ژن لێ نوێژ ئەمە پیاو لێرە ئەوەی کە حەدیسەکە جەنابی سەیدا فەرمووی بۆیە ئەی فەرموو یعنی خیر صفوف النساء آخرها لەبەرەوە لە پشت تۆ پیاوان شەرواڵ لە پێیان نەبووە وتێتی با چاوێن لێ نەوێ کاتێ ئەچنە سجود و ڕکوع نەکا شوێنێکیان ببینن مەبەست ئەوەیە یعنی ئەگینا خۆ وازح دیار بووە. یعنی دناڤ جڤاکا مەی موسوڵمانی سوننی دە ئیشێ مە برادەرێ مەی شیعە ئێستا نینە یعنی دایکی عائیشە یعنی قیمەتی خۆ زۆر مەزن هەیە عالمێکی زۆر مەزنە فقه دە فقهی خۆ هەیە باش. بە سەدان تەڵەبێ وێ هەنە فەقیل جەم وێ خوەندنە باش. یانی تە تەسەور دکێ یانی وان کەسا پیشتا خوە دابوو دایکی عائیشە و فێری فیوری عیلم دبوون یانی. لەو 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 فەقێیانە با بڵێین یانی تە وەلەو تە وەلەو قەناعەتی هەیە دایکی مە عائیشە سەرکێشییا جێشی کریە لەشکەری عەسکەر ژ مەدینە مونەوەر حەتا عیراق. حساب كيلومتر عايد تا كيلومتر تناقم بس حساب الجم تاج عراق حتى مكة مدي مكة مكرمة مدينة منورة. قيادي شري كردو. قيادي شري كريا يعني أو أو الكدري بو. أو حساب عايد تبيجا. دکتۆر قسەیەکەی ئەڵێ مەمنوع مەرغوب. یەعنی ئەم بابەتە کە ئاوا تونگ ئەکرێتەوە کچ و کوڕ یەکتری نەبینێ و وا نەبێ و وا نەبێ و خانی باسی ئەوەی کرد بۆ نمونە لە ئەوروپا و مناڵی کە لە دایک ئەبێ و لە ئەوروپا لە دایک ئەبێ ئەعتیادی هەتا ئەبێ بە 20 ساڵیش بۆ خۆی ئەچێتە مەزبەحی تێکەڵاو و یەک کێشەشی نییە. ئەسڵەن گاڵتەی بە عەقڵی ئێمەمانانیش پێی بڵێین ئۆ تۆ چۆن تۆ سەیری ئەو ناکەی تۆ سەیری ئەسڵەن هەر مەوزوع نییە لای. بۆ لە بروی مەمنوع نەکراوە لی بۆیە مەرغوب نیە بەڵام باوکی ئەو مناڵە ناتوانێت بچێتەوە مەزبەحەوە لە بروی کە ژنەکەی مەمنوعی کردووە کورە خۆی مەمنوعی کردووە بە ژینگەکەی نیە یعنی بە شێوەیەکی کورت و پوخت ئەم ئەم بابەتە ئەوی کە لێی ئەترسین ئەو مەترسی مەترسیەکە زیاتر ناکا وەک لەوەی کە نەیهێڵێ. دەستپێکێ کاک دورن یانی مە موسوڵمانن باش. و د موسوڵمان دە مە سینۆری هەیە. باش. ئەو سینۆری گۆ یانی بۆ مە هاتنە دانی مە ناتوانن تەجاوزا وان سینۆرا بکن. باش. وەلاکن د عەینی نوقتە دە یانی هەمان خال دە گەرەک موسوڵمان فێم بکێ و چەند جارە من ئەو سوحبەت دکم یانی کەس ژ مە دین تەتبیق ناکێ. ئەم ئارائێ و فهمێ فوقەهائا تەتبیق دکن. ئەو کاتێ وەختێ گۆ مە فهمێ فوقەهائا تەتبیق دکن، گەرەک مە رێز لە هەڤدوو بگرن، ئەم ئیحتیرامی لە هەڤدوو بگرن، هەر کەسی بۆ خوە رەئیەکی هلبژارتیە، نە مەعنا وێ نا تژ من موئمنتری یان تژ من موسوڵمانتری. یانی من وەک شەخسی من دژم گۆ قانوونەک یاساک دەرکەڤێ بێژێ لە مەتعەم لە مەدرەسە گەرەک ئیختیە تێکلی هەبێ یان گەرەک نەبێ من دژم یا بکن یان نەکن من دژی ئەو مەسەلەمە ژبەر گو ئەو تەجروبێ خوە فاشل ئانی. من بەری یەک مانگ لە سعودیە بووم لە عومرە بووم حەموو خوارنگهێ گۆ بەری ئەو وەخت تەجهیز بووبوون ژ بۆ خاترێ ئەوە شیونێ فامیلیەنە وە شونێ تایبەتن بۆ عائیلە. Emro betal bûne kes naçê wêne. Dêmek xelk diçû wê dirê ji ber yasa ne ji ber ku muqtenî bû. Îro wextê ku ew yasa rabû xelk hat danîşt li meydan bi nema li ew şûnê taybet meyze dikin. Ev araê fiqhî ne. Ev araê fiqhî jî muhterem in. Afretek, jinek, malbatek bo xwe hilbijart têkilî nekê Muşkile nîne, îxtiyarê wê ye, lakin bere fehm nekê ku ew ji ya ku hilbijart ku têkilî bikê mu'mintir e yan salihtir e yan teqwatir e. Çilo te daye dûv îmamekî mu'teber wek Îmamî Ehmed ibnu Henbel, ewê dî jî daye dûv îmamne mu'teber û muhterem wekî Îmamê Ebû Henîfe. Nuqteyê duwem, mewzû'î zewac yanî hûn derbas bûne welek ne babetî me esasî ye lakin xaletekî fer'î ye. Di qenaetî min de yanî nabêjim ewa re'yê fiqhî ye we re'yê îslam e, re'yê min e. Demê ku tu meyze dikê li jiyanî Pêxember eleyhî selatû weselam we ew nesîhetê ku Pêxember eleyhî selatû weselam dikirin bo eshabe çon zewac bikin, wek ku mamoste Casim anî anî ziman du hedîthên Pêxember eleyhî selatû weselam here meyze bike, li gorî waqi'ê ew dem bû. Di ew kat de îhtîmale nezer tenê kafî bû ku du kes hevdu îxtiyar bikin, hevdu hilbijêrin. Emro nezer tenê ne kafî ye. Qisekirin lazim e. Naskirina eql û mêjiyê ew însan lazim e. Ez fêm bikim ew însan îhtîmamatî wî çi ne, çon tefkîr dikî, îxtîyaratê wî ew çawa ne, min ji çi hez dikim, ew ji çi hez dikî. Ev hemin eger emro biryarî wêna nedim, sibe wê bibin bine kêşe. Heta di mewzû'ê meyzekirin de jî bere xelk fêm bike ne dîn e. Mewdû'ê meyzekirin jî mewdû'ê fiqhî ye. Yanî çawa mamoste Casim çend hedîthên Pêxember eleyhî selatu weselam anîn, ew hedîthên Pêxember eleyhî selatu weselam çend araê fiqhî jî derketin. Yekem ray, dibêje wextê ku te çû afretek, jinek bo zewac xwest, heqî te heye li wech û destê wê meyze bike. Ji ber ku wechê wê na ciwaniya wê didê diyarkirin. We destê wê ne elamete ka ew jin yan ew afret îmkanî minal heye bênê yan na. Fuqeha abo cem xwe gotiye feqîr belengaz li gorî ew demê hana. Îro textorî û tib û ilm îthbat kiriye ku meyzekirina dest ew îş nake yanî. Bes ewa ra'yek e ser sera ser çava îhtîram e. Mezhebê Henefî Dibêje te tu dikarî heta bi zend û pî jî nezanim hûn bi soranî çi dibêjin me bi kurmancî dibêjin heta kabok es-saqeyn. Ejno. Es-saqeyn dikarê meyze bibînê. Bibînê. Ez re'yê çara bo te bêjim. Mezhebê zahirî dibê li meyze bike li hemû der wextê ku min got hemû der ew êdî îşê te ye. خوا ئیشە قورسەکانە ی بە من ماڵە ئاوا بێ باشە جاران جاران ژنێکیان نەردا حەمامی لێ دەر لێ لێش بۆ خاتری ئەمانەتی عیلمی یانی و گونەه نەکەوێ سوکرا مدە یانی وەختێ گۆ ئیمامێ ظاهری مەذهەبێ ظاهری دبێژێتە حەقی تە هەیە بۆ زەواج ت مەیزەکێ ل هەر تشت تەبعەن فێم بکن ئەو هەر تشت هەر تشتە بەس نە مەعنا وێنە ئەلۆ مامۆستا کاک ئەچی خوا بێنە من لێ مەیزە بکن مەقسەد نە ئەوە یانی. ئیمامێ ظاهری دبێژێ، ئەو ئافرەت دچێ حەمام، دچێ جەهەکی، مەیزە بکە هەول دا گۆ شەرمی ئەو کەچک ژی نەچێ، یانی بوی رەنگیە. باش باش دکتۆر.